Ev qayîş elektrîkên biçûk li kemera nexweşî belav dike. Ji ber biçûkiya wan yek hest pê nake, lê bi rêya komputerê yek dikare bibîne çend oksîjen diçe nav sîpelakê. Mechanical ventilation on one hand. Amêrên mekanîkî yên paqijkirina ba dibe jiyana yekî biparêzin, lê her wiha xerabiyên wan hene, ji ber ku laşê mirov fêr nebûye alavek têde be. Bi çavdêriya mejî, mirov dikare bi asanî qonaxa oksîjenê bizane ku diçe nav sîpelakê. We measure regional distribution of ventilation. Em paqijkirina ba dipîvin, loma em çavdêriya ba dikin dema derbasî pişikê dibe. Bi zanyariyên zêde, doktor dikarin rê li nexweşiyên bi sîpelakê ve girêdayî bigirin. So the next step will be human clinical trials. Qonaxa bê em ê testan li klînîkan bikin û encamên berê li ber encamên nû danên, da ku me pîvanên standard hebin. Ta niha ev teknolojiya nû tenê li ser sîpelaka berazan hatiye testkirin. Lê lêkoler hêvî dikin ku rojekê ev teknolojiya li hemî nexweşxaneyan belav be.